Min îro çi kir? Min îro tiştek nekir. Lê do ez çûm ser tirbeya Feqiyê Teyran, ez û hevalekî xwe yî pir hêja. Tirbeya Feqiyê Teyran li nava xwezayê bû, ciyekî pir xweş bû. Lê binêrin dar û berên fêkiyan gelekî rind in. Ev jî tirbeya Feqiyê Teyran e. Lê binêrin ev jî merzelê wî ye, gora wî ye. Li ser gora wî ka dîroka jidayikbûna wî û dîroka wefata wî, mirina wî jî xuya dike. Min ji bo we helbesteka wî jî xwend. Rêya ku diçe tirbeya wî tijî helbest bû, lê binêrin helbesta min xwend ev bû. Agir û peyta di dil de me'neyan daxan ku hilda. Ew kitab naçit tu cilda hafizê medhanim ez. Wexta em di rê de diçûn tirbeyê, hevalê min jî helbesteka wî wekî qesîdeyan xwend, kerem kin hûn qesîdeyê guhdarî bikin, xatirê we, îmkana we hebe hûn jî muheqeq teqez biçin ser tirbeya Feqiyê Teyran. Ey av û av, ey av û av, ma tu me ye eşq û muhbetê ye mewcû pêlan tavê belav bê sekne û bê rehetê bê rehet û bê sekneyî yan aşiqê baxê xweyî yan şubhetê qelbê me yî ci eşqa kê natebiteyî.